Bismillahirrahmanirrahim dema we bixêr be temaşevanên hêja îda we ya meha mubareka Remezanê pîroz û mibarek be. Xwedayê Teala ev îda hanê têke wesîleya xêr û xweşiyê têke wesîleya azadiya ummeta Îslamê rizgariya mazlûmê Xezeyê. Temaşevanê hêja me meha mubarek ya Remezanê me meheka qedr û qilind bilind me derbas kir meheka ku tije xêr û bereket e nava wê. Ku li gor Resûlê Xweda dibêje, serê wê rehmet nava wê mexfîret û dawiya wê jî azadiya ji agirê cehennemeyê ye ku di vê meha hanê de ku me derbas kir şeytan li qeyd û bendan li zincîran hatibû xistin. Di derheqê îda Remezanê de înşallah em ê biaxivin. Bi rastî Xwedayê Teala piştî meheka bi xêr û bereket piştî mehek rojî girtin û şûnde Xwedayê Teala ev eyda hanê nesîbê ummeta Îslamê kir wek xelatî wek hediyeyê da ummeta Îslamê ku înşallah bibe wesîleya azadiya Mescîda Aqsayê û Mekkeya Mukerreme. Mêvanê me heye înşallah em ê di derbarê eydê de biaxivin. Seydayê min bi xêr hatin. Xwedê ji we razî be rehma Xwedê Serokê Giştî yê ÎDEVê Seyda Mamoste Muhammed Şakir Xoce. Seydayê min îda we pîroz û mibarek be înşallah. Dixwazim di serî de vê pirsê bipirsim li gor we îd çi ye? Îd tê çi maneyê? Ehmiyet û muhîmtiya îdê di dînê Îslamê de çi ye? Kerem kin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Di serî de destpêke em jî ji bo temamê ummetê xisûsen Mislimanê Gazê em îda wan pîroz dikin. Mubarek be. Her çi xwest me bi şûnde salik bi dijwar û salik bi zor, bi zehmet derbas jî kiribin. Hem ummet hem jî Mislimanê Gazê dîsa jî elhamdulillah em gihane îdikê û di vî zemanê hanê de înşeallah zafer û serfirazî jî hebû. Kêfxweşî jî hebû. Lê belê heyata dinyayê tiştekî wisa ye, mucadele heye û halîya xizmet heye, ubûdiyet heye. Di van de kêfî jî heye, şayî jî heye, tengasî jî heye. Bi vî hawê ji ber vê tiştê ku Mislimana ji Remezana berê û heta Remezana anha derbas kirinin, kirinin, şandinin, dîtinin, bûnin şahid, tevî ji bo riza xwe qebûl bike înşeallah. Di destpêkê de em behsa îdiya bikin eger yanî di zemanê esr saadetê de bê ev îd çawa bû, bi çi hawî bû falan em kanin ji wir dest pê bikin. Bi rastî berî bi îsetê berî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam were malûm di nava ereba de û di nava miletê wê çaxê de îdik bi vê mana ku anuha em dibînin û em şahidin tiştekî wisa tune bû. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wexta li Mekkê bû, li Mekkeyê ji xwe ê Mislimana tiştek tune bûn. Misliman di nava zor û zehmetiyê de bûn. Hal û ehwalekî wan ê bi wî hawî jî tune bû. Ew îmkan û derfet jî tune bû. Lê di nava erebê wê çaxê de jî îdê ku wa musteqîl bi serê xwe mere zanibe ev ya îda wan bû tiştekî wisa jî tune bûn. Eşîr bûn, kabîle bûn di nava wan de Pûtê wan hebûn, di nava hinek qebîla rûyê wan ê şayê belkî hebûn. Feqet tiştine wa dedî bingeha wê hebû û manek wê jê re hebû falan na. Tiştê ku hebû jî xîtabî nefsê dikirin bi serê xwe bûn bi wî hawî. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam piştî wî û sehabiyê wî ji Mekkeyê hîcretî Medîneyê kirin. Hatin Medîneyê li wê derê du îdê ehlê Medîneyê hebûn. Ji van yek Newroz bû û ya di jî Mîhrîcan bû. Ev her du êdî jî bi rastî ji Îraniya hatibûn stendin û di zemanekî de di nava Erebê wê çaxê de yanî pê emel dihat kirin bi vê hawî. Newroz di nava wê çaxê de malûm destpêka buharê bû. Destpêka demsala buharê bû, bû hawî dest pê dikirin. Û Mîhrîcan jî di dawiya payîzê de bû. Yanî daha destpêka payîzê bû, elametê payîzê bû û xisûsen şev û roj wexta ku wek hev dibe a rastî wê demê dihatin. Bi vî hawî feqet hem di dönema Mekkeyê de û hem jî piştî Misliman hatin Medînê yanî ev îdê ku em qal dikin di nava wan de carî bû tu mana ku wan manewî û em bêjin terbiyewî û bi şiklê perwerdeyî nîbû tiştekî wisa tune bû. Bilakîs tiştê ku xîtabî nefsê dikirin û hinekî di bi sinûr bûn yanê bi qeyd bûn bi wî hawî bûn. Mesele bi vî hawî di wê dönemê de feqet wexta Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hat Medînê tabii ki bû şahidê va mesela ev meselê han dîn piştre di sala dudya de di sala hicretê ya dudya de malum herba Bedrê cihada Bedrê di meha Remezanê de çêbû di heştê Remezanê de çêbû yanî 22 ya 23 wê domandiye. Û di meha Remezanê de bû. Piştî ku Misliman di 23 de bi zafera Bedrê vegeriyan hatin Medînê, ji bela Remezan jî dewam dikirin, rojiya xwe ji xwe dewam kirin li wê derê hetanî dawiyê. Îca Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji ehlê Medînê re, ji Mislimanan re, ji muhacîran re, ji ensaran re ev gotin. Got li dewsa ev her du îdiyê ku heta hûn bê emel dikin, ez du îdiyê hîn mibarektir û bi xêrtir ez bidim we. Hûn dibên çi? Rebbê alemê îhsan û îkramî we kiriye dibê. Ê tabî kêfa xwe anîne wan jî û bi vî hawî Îda Remezanê bi dûrêjê a qurbanê dest pê kiriye. Belê. Seyda min mesela wexta îd tê gotin ummeta Îslamê lazim e ku bi çi çavî li îda mêze bike. Yanî muhîmtiya îdan di nava ummeta Îslamê de di nava Müslümanan de tê çi maneyê? Bi rastî mesela em ser meha Remezanê em derbas bin herin meha Remezanê û îdiya Remezanê em ewlî kanim xara wê bikin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje Rebbê alemê viya îhsanî we kiriye, îkramî we kiriye dibê. Wexta em mêze dikin ev meseleyê meha Remezanê mehekê Müslüman radibin ve naxwin işte naxwin ji gelek tiştê xwe helal û mubah xwe digirin. Rojiyê digirin ji her tiştî. Ev ya jî bi tenê ji bo riza Xwedê Teala viya dike. Yani niyeta wan û armanca wan tev ji bo Rebbê wan razî bibe vî îşî dike. Rebbê wan jî ew bê mukafat nalê di her tiştî de mukafat ya jî ceza heye. Xwedê Teala Azze ve Celle ji di vê derê de mukafatik daye mümîna. Bi rastî Eydê Remezanê wexta ku dihat Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam özellikle eva ku em qal dikin di meha a Herba Bedrê ku tê de hatî kirin meha ewilî de. Yani Müslüman tev dihatin meydan ke jêr digot cê musallayê cîkî berfire û negirtiye. Temam yani pîrek, zarok, îxtiyar, nexweş vesair ê ku hal û wextê wan çi de tev dihatin wê derê li hev diciviyan. Pêxemberê me aleyhisselam ji wan re waazê dikir, nasihatê dikir. Heta li wê derê wexta ki kar û îş îcab kirina wazîfe jî dida wan, îş û kar jî didan hineka. Yani hinek îşê xwe ê ê ê ê ji bo dawê ew jî ser rast kirin di wê derê de. Waz û nasiha dikirin, kêfa wan dan. Piştî ji wê derê derdiketin, vedigeriyan Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi xwe diçûn malê wan ziyaret dikirin. Yeko bi yeko diçûn malê wextiya ziyaret dikirin. Ê wan dihatin Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ziyaret dikir. Îkramê hevû dikirin. Cilê xwe xweşikil xwe dikirin, kêfa xwe danîn, dilîstin. Feqet viya tev di daîreyeke meşrû de dihat kirin bi vî hawî. Ji ji ber vê mesela îdiya a Remezanê a a qurbanê jî bi vî hawî malûmê we ye di dönema pêxemberê me Hazretî İbrahim aleyhisselam de hetanî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ev adetek carî bû, sunnetek bû dihat kirin. Heta wê çaxê dihat. Îjar wexta ku hat wê derê tabî di nava ereba de ev hebû. Feqet piştî ku Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hat Medînê wek em bêjin formatek nuh, hundurekî nuh da vî îşî û manek nuh bi îbadet da vî îşî ew îbadetê han ji nuh ve bi ruh kir. Bi wê manê dayê. Îja mana eydiya çi ye? Yani eydê em ça wextan bi eydî çi dibîra me? Ji eydiya de mereyê çi bike? Ya jî Remezan û eydî ji bo çi? Malumê we yê mesela eydî hûn bala xwe bidinê em nimêja wê bi cemaatî dikin. Yani di, di gelek hukmê ê, ê Kur'anê de û ê sunnetê de yani hukmê İslamê de civat di pêşiyê de ye, cemaat di pêşiyê de ye, ferd, şexs li pê wê tê. Ama tu carî ferd û şexs jî nayê îhmalkirin. Wazîfa wan her çi be ew jî ji wan tê gotin. Çunkî di netîceyê de cemaat jî ji ferda tê. Meydanê. Ji ber vê hukmê wê genel e. Mesela nimêjê me yê normal em dikin, nimêjê me yê bi wext ferzê ku li ser me em dikin, wexta em li mala xwe jî bikin, bi serê xwe jî bikin. Wexta şertê wî li cî bi Rebê alemê wê qebûl bike. Lê ama di vê derê de Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam israrla dibê nimêjê xwe bi cemaat bikin. Çima? Çunku di cemaatê de xêr heye, di civatê de xêr heye di vê manê de. Wek mesela zekat dîsa malê te ye, Rebê alemê dayî te ama dibê ne ê te tenê ye. Divê tu bide hinekê dijî. Wek ya mesela di meha Remezanê de gelek xêr û bêrê dî jî tên kirin. Evana erê dibê ê te ye ama lazim e tu bi dor pay ve jî bike. Par ve jî bike tu bide wan jî tu hinekê dijî we xwe kêfxweş bike. Wek viya yanê eydî di vê manê de yek jê ji bo mumîna mukafat e ya du duya jî mana şukrê tê de heye. Yanê Müslüman vê dibêje ê meha Remezanê rojî girtiye, îbadet, taat kiriye, xêr û hesenet kiriye. Dibêje ya Rabî elhamdulillah dibêje yanê te derfetik da min te firsatik da min ev xêr û hesenetê hanê min kirin ev ubudiyeta hanê min ji te re kir û te ez gihîştim vê wextê te bi vê eydê hanê te ez şa kirim mukafatik da min ez şukur dikim înşallah tu min bigînî eydek dijî dîsa ez va xizmetê hanê va durumê hanê ez dîsa bi cî bînim bînim. Er. Sêdayê min Malûmê we we jî behsa wê kir, em di meheka bi xêr û berekete derbas bûn ku mehek rojî hat girtin, dûre şevlimêj hatin kirin. Suneta suhorê hat kirin, di fitaran de dua hatin kirin, zikr û selewat hatin dayîn û di aliyê din fitr û sedeqe û zekat hatin dayîn. Yanî meheka bi temamî îbadet derbas bû. Tesîrên îbadetan jî heta ciyekî ye. Mesela mamoste hûn çêtir zanin Seydayê Ezîz, mesela Nimêja serê sibê tesîra wê dibêjin heta nîvroyê, a nîvro heta esirê bi vî şeklî lazim e ku meriv tekrar bike Xwedayê Teala zikir bike. A Remezanê jî salê carekî ye. Naxwe meriv dikare bibêje tesîra meha Remezanê eger meriv mihafeze bike heta sala were înşallah qîmê meriv dike. Ji bo ev îbadetê ku me di meha Remezanê de kir tesîra wê heta sala Remezana înşallah were Xweda qismet bike em dewam bike lazim e Misliman program bernameyeka çawa ji xwe re derbixîne di warê îbadî de. Xwedê ji te razî be. Bi rastî yanê di heyata însana de hinek tişt dawiya wan tune ye. Îmtihan heta bêhna dawiye heta nefesa dawiye dewam dike. Yanê tenefusek ji îmtihanê re tune ye. Wextek ji îmtihanê re tune ye. Emeklîk tê de tune ye wek bi şertê gîro dibêje tiştekî wisa tune ye. Di îbadet û taatê de baxusûs tiştekî wisa tune ye. Ji ber vê yanê her îbadet ya di li pê xwe dikişîne û dixwaze bi vî awî. Çawa mesela roj şevê şev rojê dixwaze li pê xwe û viya daîma dewran dibe heta bi heta. Dolese di heyata mumînekê de jî a mislimanekê de jî îbadet hev û du dawet dikin. Yek gere ji a di qut nebe, gere dewam bike. Yanê bi şiklê ku mere bêjî ya wela meha Remezanê bû û me xwe westand, me çavê xwe sor kir, em bê xew man û me gelek zahmetî kişand, me têra xwe xêr û îşte xêr û bêr kirin, me xêrek me tu carî nekiribû me kir. Viya bes ji hetanî salek din ji me ji xwe îşa ji xwe karê xwe nê dinyê bigirim falan. Na tiştekî wisa tune ye. Li vê derê lazim e ev îş dewam bike. Wexta ku ev îş bê dewamkirin bi şiklê bi programkê, bi plankê, bi hesabkê, bi hedefkê, bi armanckê ev bê dewamkirin Rebbê alemê wê bereketa vê zêde bike. Ji ber vê gere mumîn xwe bernede. Nebêje mesela ez di meha Remezanê de firsat hebû ez derketim ez rabûm şevnimêja tehecudê. Êle îşa bes e heta anî salek din naa. Yanê gere vê ahlaqê han bidewamîne, gere vê ahlaqê han dewam bike, gere li ser vê bisekine, hinekî zorê bide nefsa xwe. Ya di mesela em bêjin xêr dikir, hesenet dikir, zekat da, sedeqa zêde dikirin, ya bê demaha Remezanê min viya kir. Rast e, yanê demaha Remezanê de xêrek bi çend xêra ye, Çünkü meha Leyletul Qedrê di vir de yê hasil vana henin yani ev rûmeta wê û qîmeta wê mübarektiya wê zêde yê rast e. Feqet xêr û bêr tu carî sinir tune ji sewabê wê re. Tu çi wextê bêje, tu çi wextê bide mutlaqa Rebbê alemê wê bigînî ciyê wê wê mukafata wê jî bide. Ji ber vê yekê tu carî Müslüman gere ya meha Remezanê qediya de êdî bes ez ketim tatilê tiştekî wisa tune ye. Gere daîma haya wî ji wê hebe çünkü şev Şeytan û nefs nakeve tatîlê. Ew daîm bi me re ye û daîm bi me re meşgûl e. Ji bo em sist bibin, em fitûr bidin, em ji îbadet û taetê xwe em paş de bikevin. Daîma ew dişixulin. Hem şeytanê însî hem ê cinî. Ji ber vê yekê Misliman daîma gere şiyar be, ev manewiyata ku di meha Remezanê de girtiye, piştî Remezanê dî weke her ro Remezan bi lazim e vî îşê han bi îstiqrar, bi sabir bidomîne. Belê sêdayê min mesela weka we jî got mesela heta Remezan diqede êdî mesela millet narin camiyê maalesef camiyê me vala dibin. Ji xeynî çend îxtiyaran pê ve tu kes namîne. Maalesef di warî de zafiyetek me wek civakî heye. Seydayê min ez dixwazim vê pirsê bipirsim. Malûmê we Silayê Rehîm ferz e di dînê Îslamê de lazim e ku meriv hevdu bipirse. Heta cîranê pêxe hûn çêtir zanin. Cîranê pêxemberê me wexta nexweş dikevî Yahûdî be ne Müslüman be xeyrî Müslüman be jî diçû ziyaret dikir. Yanî ne di rojê eyde wekî din jî. Îja malesef di nava civakê de ev yek jî wenda bûye. Em hew tenê li eydan de di eydan de em tên ciyekî em hevdu dipirsin em halê hevdu dipirsin heta em belkî telefonê hev dikin. Yanî di dînê Îslamê de silayê Rehîm Çawa tê kirin? Çi muhîmtiya wê heye? Lazim e ku di vî warî de em xwedî hesasiyetek çawa bin li gor Îslamê? Kerem. İşte lazim. Silayê rehm malum e Rebbê alemê em bi xwînê û bi îmanê em bi heve kirinin. Yanê du biratî bi me re yek jê ji neseb tê, yek jê ji îmanê tê. Her du jî bi rûmet e. Wexta ya neseb eger bi îmanê jî hatibe girêdayîn viya nûrul ela nûr. Bi vî hawî. Tevî vê jî elhemdulillah em miletê me Misliman e, em di nav xelkekî Misliman de, civatek Misliman de ne. Aqrebê me, merivê me Misliman in, bi îbadet û taet in. Cî cî ciyê zafiyet jî hebe, siqintî jî hebe falan ama Misliman in, xwedî bawer in. Ji ber vê yekê silayê rehm di Îslamê de Quranê Kerîm xisûsen li ser tê seknandin û vê teşwîk dike. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ji bo silayê rehm hewqas li ser sekinî û ji mumîna re gotinin yanê hineka ev gotê gotê ez tirsiya min viya dedî bê li pê vê tiştekî hîn bi xeter were. Ji ber vê heta manê heta heye li ser vê îşî sekinî li ser silayê rehm sekinî ye. Silayê rehm çima muhîm e di vî warî de? Çunkî civak bi silayê rehm bi hev hatî zelqandin, bi hev hatiye girêdayîn. Tiştekî wisa heye. Çawa mesela biratiya Îslamê bi şert û mercê îmanê bi hev hatî giratin, silayê rehm jî bi aqrabitiyê, bi nêzîkbûna hev û bi gelek tiştî bi hev re hatî girêdayîn. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam wexta îd hatî, wexta meha Remezanê hatiye xisûsen di Mekkê de, di Medînê de yeko bi yeko li mala geriyaye, li eqrabayê xwe geriyane, ew ziyaret kirine. Em dinerin sehabeyê kiram mutleqa hev du pirsînin. Pirsa eqrabayê xwe kirin. Eqraba wan li gundan in, li dûr in, li cihê ne nêzîk in. Çûn pirsa wan kirine, serdana wan kirine, feqîrê di nava wan de hebin wan xwedî derketine. Îja em werin îro wek we jî kerem kir, heqeten ev îş di nava civakê de hinekî zeîf bûye, rast e. Halbûkî ev îdê hanê, ev mehê Remezanê firsatek pir mezin e, îkramek pir mezin e ji bo me. Lazim e ew edetê berê ku di nav me de hebûn, em ji nuh ve wan bi ruh bikin, bi can bikin. Em ê çawa bi ruh û can bikin? Çunkî di Remezanê de û di îda wê de Hinek tişt hene. Yek jê mutlaqa silahê rehm gere hebe. Yanî gere aqrebeyê te hebe tu here bi wan re vê kêfşaya han, vê kêfa han, vê şaya han hûn bi hev re bibînin. Tu bi serê xwe bi tu tu manekê, tu zewkekê ji vê îda han tu namînin. Ji vê kêfxweşiya han nabînin. Ama wexta ge hinekê vê kêfxweşiya han bi terf parve bike hebin, duê de manek derdikeve ortê, hûn ê bi hev re ji vê îstîfade bikin. Yek jê, yek jê ev e. Yani di vê derê de mutlaqa e, lazim e tu silavê li aqrabê xwe bike. Di vê derê de mana îdiyê yek jê ev e. A du diya ne bi tenê tu ziyaret bike, tu pirsa wan bike. E, yani tevî viya jî e, tu alî wan bike. E, yani di nava wan de feqîrê wan hebin, motajê wan hebin. Feqîr tê îlle ne em bên bi şiklê e, îhtiyaca wan ji pere û pûl tiştê wa hebe. Yani feqîrtî bi Ji aqil jî feqîrtî heye, di nexweşiyê de feqîrtî heye, di nefikrandinê de feqîrtî heye, bi tenêbûnê de feqîrtî heye, gelek manê wê heye. Ji ber vê muhtacê çi be, di noqta îhtiyac de lazim e tu her wan ziyaret bike û we îhtiyaca wan li gorî îmkanê xwe tu bi cî bîne bi vî hawî. Ji xeyrî viya mesela li vê derê erê yanê pirsa wan û alîkariya wan tevî viya jî mere bi hev re tiştekî yanê tiştek ku em bê mane jê derkeve mere wek em bêjin çawa kêfxweşiya ke em bi hev re li dar xin. Yanê ez wan dawetî xwarinê kim ew ê min dawetî xwarinê bikin Em ê bi hev re bigerin, em ê herin yeko bi yeko li malê de, ne li silayê rehm tenê. Çunkî cîrantiya nêzî jî dikeve hukmê silayê rehm. Cîraniya de jî ehlê mehelleyê jî dikeve vê hukmê hanê. Ji ber vê ev meha Remezanê û. Îd xisûsen wexta ku tê helîle silayê rehm gere di merkezê de be. Di vê derê de mesela îd wesîleyî ji bo xeyidandin û dedî bê ji hevdûrketinê hanê ji holê bê rakirin. Heqeten miletê me carna ji bo tiştek pir biçûk û bêrûmet jî kanin dilê hev û dibişkînin yanî ji hev û di bixeydin, rojanên cem hev û di pirsa hev û dikin, belkî tiştekî bi qasî hundir dengî tilekê dahî dana danagire. Feqet ji ber vê yekê milet miletê me, eqrebê me, mervê me maalesef hev û di dêşîne di va qonya da zêde tadê li hev dikin, zulmê li hev dikin. Halbikî tiştekî pir biçûk e. Eydiyê, Remezanê bikin wesîle, ev îbadet û taata hanê mezin bikin wesîle. Xwedê Teala û Resûlê wî bikin wesîle, sehabeyê kiram bikin wesîle. Di va rojê eydiyê de xisûsen pirsa hevû dibikin, vanê ji hev dûr, ziyareta hev nekin, ji hev xeydî bin, mutlaqa hinek jî bibin wesîle. Lazim e di va eydiyê de bên cem hevû di û ew ew muhebbet û ew tiştê ku berê bavê wan, bapîrê wan dikirin, ew ji nuh ve wê bi ruh bikin û bidin xatirê Remezanê û xatirê meha rojê înşallah. Înşallah. Sêdayê me got Silay Rehîm me dixwazim li ser vê yekê bisekinim lewra em ê navbirekî jî bidinê. Sêdayê me weka we jî got hinek aqreba hene mesela di îdana tê hîna nû hevdû nas dikin. Aqrebayê hevin belkî haya wa ji hev tutuneyî. Maalesef tu mizekî dibê wele torneh apê min e yan jî wele pismamê pismamê min e. Bi vî şeklî tu mêze dikî hîna nû hevdû nas dikin. Hinek jî yanî mesela li ser telefonê telefonê hevdû dikin. Yanî rehetiya xwe xera nakin, naçin li deriyê hev naxin. Maalesef ev zêde bûye di nava civakê de. Yanî bi telefonê telefon dike dibê baba eyda te pîroz be ya jî dayê eyda te pîroz be. Û eydê bi vî şeklî derbas dikin. Yanî di ziyareta ne di mala xwe de weka ku bi malbatî bi malbata piçûk bi ayla piçûk derbas dikin. Yanî ez ji xwe li cem zarokê xwe bim. Xanima min zarokê min cem min e bavê min ji wê de ez ji xwe telefonê bikim bi vî şeklî mêze dikin. Di vî warî de çi dikin? Bi Xwedê viya ji bo me fecaet e. Yani ev tiştê ku mesela em heq û hiqûqê silayê rehmê bi telefonkê em em bêjin vay me bijî anî viya fecaet e. Yani em zirarê dide xwe jî em didin mervê xwe jî. Çünkü zaten ev telefonê ku derketin û bela bûn li nava civakê de mexsedek jê ji bo ferdiyet bê meydanê ji bo yani civat û aîle û aqrebe ji hev û dûr bikevin ev heye. Halbuki ev rojê han ne ev rojê han tenê ne rojê eydiyê tenê wekî dijî yanî bi telefona erê yanî li gorî îmkana şerta pir dûr e tu nikane herî îmkana te tune ye çê dibe telefon çê dibe yanî telefon ji bo gelekî şimerekan bi kar bînin feqet di va rojê hanê muhîm de û em nêzî hev ne em li bajarkî ne em li bera em ne li bajarkî bin jî Li bajarê cîranê me jî, li îlçayê jî, li gundayê jî filan ev ya gere em bi telefonê pê pê nerin serî. Lazim e em bi xwe yani em hinekî mesref jî bikin, em herin dilê wan bigirin, ziyaret bikin, rû bi rû em bi hev rûnin. Muhebeta di telefonê de û a rû bi rû em li cem hev rû ne yek e. Ana min û te me ev bernama hanê me bi telefonê kiriba wê ev tam jê derketa navê der ne em li cem hev rûniştin em qala viya dikin em derdê xwe ji hev dibêjin. Ji ber viya bira kes Bi telefonê xwe nexapîne, nebêje wele min telefon kir û min îdiya teva kir. Na. Yanê li vê derê em li îlçake biçûk de nin ya jî em di bajarkî mezin de bin wek Diyarbekirê mezin bi dahî yanê îro erebî her kesî wasê her kesî henin lazim e yanê kane di nav çend saete temamê bajêr ser û binî hev bike. Ji bo vê di vir de gere giranî çênebe. Gere Müslüman wezîfa xwe zanîbe, bi telefonê qîma xwe neynin bi tenê. Lazim e mutlaqa her li deriyê hev xin, ew sifrê hanê li erdê hatinin raxistin di rûya eydê de li ser wa sifrê hanê rûnin û bereketê bidinê û bereketê jê bigirin. Ev ya mana wê ev e. Eydiya de jî bi taybet özellikle vana gere vê kirin. Heta hinekin mamoste dibêjin bira eydî were. Em ji xwe dadin êzingê xwe, nan û xwarina xwe û em herin çolekî ji xwe tatîlekî ya ji bajar terk dikin mesela. Halbikî aqraba wî ter li bajêr e. Maalesef bi çavê tatîla wek mesela bêjin mekteb tatîl dibin ji xwe derin digerin seyranê dikin, geştê dikin. Bi vî şeklî maalesef li îdamê de. Yani ew qîmeta ku lazim e bidin îdê di warê silayê rehîm û ziyaretan de nadin mesela. Viya viya bi vî hawî yani eydê ji mer dibe ji dûr nekevin ne wek va tatîlê dine. Eydê dibe tê kevin nava hev. Yani çawa mesela di nimêjê de ban me dikin gere nimêjê em dikevin nava hev. Di îdiya de jî wek nimêjkê em bihesibînin lazim em tê kevin nava hev. Elbette di daîra ki meşrû de lazim e eqrebe û ew ê me yê eqrebe û em bêjin tealluqê me ê ku me nedîtinin her kî bin di wê salê de lazim e mutlaqa em bibînin. Çunke her kes meşxûliyetî wî heye. Ama viya îmkanik mezin e, firsatik mezin e, manewiyatik wê heye, manak wê heye. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam viya xisûsen ji ber dibêje. Ji ber vê lazim e em rûmeta vê zanin, em zanibin û em vê Yani ji bîr nekin. Tiştekî wisa lazim e. Çunke heqeten tiştê ku îro zîhnê civatê meşgul dike dibe sebebê ku Müslüman jî ji gelek tiştî gafil bimîne. Ama asla ger em ji îdiya xwe, ji silayê rehm, ji cîranê xwe, ji eqrebê xwe, ji mehela xwe em gafil nebin û em bi telefona bi tenê jî em qîma xwe neynin. Ya dijî wek we jî kerem kir em em ji civakê nerin, em nerin çola, pîknîgê û nizam çiyê wa. Em ê di nava wê Sê roj Xwedê Teala sê roj eydî dayî me di vê derê de. Yanê da Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam sê roj eydî dayî me. Di a qurbanê de çar roj dayî me. Ê çava sor sê rojê xwe em di nav meriyê xwe de bin, em nav zarokê xwe de, em nav eqrebayê xwe de bin. Viya firsatik mezin e. Em eqrebayê xwe silayê rehîm ziyaret bikin, em îhmal nekin, em herin li derya bixin, di nava wa de rû binin. Înşallah di îda de dîqeta meriv dikişîne. Em diçin serê sibê piştî nimêja serê sibê bi xisûs em diçin qebristana, mezela goristana. Û em eqrebayê me yê ku tedî wefat kiribin em derin ser mezelê wa yasînekî, duayek be, fatîhayek be em dixwînin. Ev ziyareta mezelan ji ku derê tê mamoste? Çawa dest pê kirî? Çima em diçin ser mezelan em miriyan ziyaret dikin? Kerem. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam çunke em her tiştê xwe ji pêxemberê xwe digirin, em ji kitaba xwe digirin, em ji hedîsa digirin, em ji medeniyeta İslamê digirin. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî mezel ziyaret kirinin û teşwika ziyareta kiriye. Feqet rok jêr tayî nekiriye. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam roja înê çûye, sebtê çûye, roja erefê çûye, mezel ziyaret kirinin. Feqet ji viya re tu rojek tayîn nekirine bi vê hawê. Ama çûye ziyaret kiriye. Çûyîna Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam a qebra û teşwîkkirina wî jî malûmê we ye yanê em derin miriya ziyaret dikin. Ji bo çi? Ji bo îbretê ye. Yani ziyareta a mezela çûna wana ziyaretkirina wana a a mezela yek ji be êgo derin wê derê ziyaret kin ji xwe re îbretê ji wê derê bigire. Yani li wê derê derin ziyaret dikin ew jî wextekê wek wan bûn li heyatê bûn xwedî mal bû, xwedî maqam bûn belkî zengîn bûn ya feqîr bûn, kişandibûn ya di refahê de û di zewkê de bûn, zulm bûn, zalim bûn ya mezlum bûn her çi be ama ew cêk çûye derê ketin bin axê û deftera wan a dunyê hatî girtin a heyatê hatî girtin li wê derê. Dolayısıyla demekî ez ê ji rokê herim wê derê. Em kes li vê derê namînin. Bi vî çavî mere li meselê mêze ke û bi vî çavê wexta mere li bi çavê îbret mere li vê meselê mêze dike wê çaxê lazim e ev nêrîna han tesîrê li ser heyata me bike. Yani li ser danûstendina me bike, li ser aboriya me bike, li ser çanda me bike, li ser muamela a aîla me, zarokê me bike, a aqrebê me bike. Heyata me bike, îbadet û taata me a bi Rebê me re bike. Yanê çûyîna wê derê ev tesîra han lazim e li temamê heyata me tesîr bike. Wexta ke ez hefte rokê min firsatî min çû mezel ziyaret kir, lazim e ez mirinê bifikirim. Yanê ev însanê hanê jî wek min bûn û anah ne li cem min e. Îja Xwedê Teala bi behsa mirinê dike, bi behsa axîretê dike ji me re. Bi behsa heyatek de ebedî dike. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam bi behs dike. Bi 124000 pêxember hatine bi behsa wî zemanê wê hêlê dike. Ha ji ber vê kes nemayî ê bi berî me jî kes nema wê çaxê em ê jî here. Yani tu îmkan ji vê tune ye. Wê çaxê yani bi çavekî bi îbret mere li mezela mezin. Dolayısıyla wexta ku Müslüman derin ser mezela yek jê ji bo bi çavekî îbret herin û wê dirê ziyaret bike. Yek jê ev e. Ya duduya jî yani. Li wê derê mirî meriyê wan in, bavê wan in, bapîrê wan in, em bêjin zarokê wan in, xaltikê wan in, metkê wan in, apê wan in, xalê wan in, her çi bin. Yanî ê wan in wek di daîra silayê rehm de ji ber xêr û heseneta bikîja li wê derê. Yanî her xêr û hesenet jî li gorî gihîştî me di riwayeta de jî xêr û hesenetê ji bo miriya tê kirin înşallah wê sewaba wan bigihê wan. Ji ber viya yanî hem dibe wesîle hûn xêr û heseneta li wê derê ji bo wan ji bo Rebê alemê bike û hem jî ji bo hûn ders û îbreta ji xwe jê bistînin çûn hatina mezela ziyareta wan meşrûyê ama di daîrek meşrû de me re here. Îro gelek cî belkî viya ji rê derxistine jî hinekî bi rastî yanê wek ewekê kirine wek em bêjin bi tirkî dibê wek karnavalekê kirinin bi şiklekî neminasîb û nexweşik derin wa derna na nebûy hawî di daîra edebê de û di daîra bi şiklê ku mere îbretê bistîne daîre ku mere bifikire di wê çerçeweyê de lazim e mere here ziyaretê xwe bikin, duayê xwe bixwînin, xêr û hesenatayê xwe bikin û mere ji xwe re îbretê jê bistîne. Yanê ziyaretkirina mezela bi kurtasî wê bi vî hawî be. Dibêje dibêje ku eger hûn nesîhet dixwazin mirin bes e. Eh mirin bes ji wan tabi. Aynen. Yani ji bo nesihetê. Çünkü aynen ji bo nesihetê. Yani eğer hakikaten wê çünkü carna tu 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 ji yekî tu tu kitêba tu jêr nasihata dike û aza tu jêr dike. Feqet tu tesîr ku nabîne. Ama li ber çavê wî wexta hadîsek hatibe meydanê û bi mirinê hatibe encamkirin tu mêze dike û ya dibe sebebêke vegera wî na hîdayetê. Sebebêke em bêjin xwe rast bike. Sebebêke ji nuh ve xwe temam bike. Erê rast e yanê mirin heqîqeten nasihatek herî mezin e. Belê. Seydayê min di îdan de, di îd û cejnan de em dibînin ku tedî em diçin ziyareta dikin û hem welatiyê me jî xelkê Müslüman jî ji xwe re ji bo îdê haziriya dike. Hazirî ne heram e, sifreyan radixin, heta xwarinê îdê cuda nin. Feqet em mêze dikin di van wextên dawî de, di van salê dawîn de kêmasiya civakê yek jê ev e. Lewra em behsa kêmasiya bikin mamoste ji xwe tiştê ku rast e di civakê de heye. Em kêmasiya bikin ku ew kêmasiya me jî rast bibin. Ji bo wê ez behsa kêmasiya dikim. Em maalesef dibînin ku sifre gelekî zêde mesela tê raxistin û li ser her new'u çeşît henin. Heta îsraf dibin mesela tên remezan in naxwin yan jî nikarin bixwin ew vücûd neelimiye wê xwarina hanê. Îja em êzeh dikin tev diçin çopê. Di aliyê din de jî em êzeh dikin li der û dora me însanê tidî feqîr heye ku pêxemberê me aleyhîselatu weselam weke hûn çêtir zan dibe ê ku cîranê wî birçî be û ew tê rakeve ne ji me ye bi vî şeklî. Ez dixwazim hûn behsa îsrafê bikin di îda remezanê de bi xisûs. Yani îsraf lazim e neyê kirin, îsraf çi ye? Bawer ke yani malumê we yê îsraf heram e. Yani bi ayetê jî bi hedîsê jî îsraf heram e. Û viya ne ev îsrafanê ne yani xas bi meha Remezanê ya jî bi roja eydiyê ve. Tu zeman û mekan jêr tune ye. Di kîjan zemanî de û di kîjan mekanî de be îsraf îsraf e, îsraf jî heram e. Yani yek jî ev e. Ya dunya wek we jî kerem kir heqeten yani em jî şahidin, em jî nava vê civakê de ne. Yani di evê de, di pîvanê de em carna xetê derbas dikin. Di pîvanê de em carna xetê derbas dikin. Ji ber vê jî dibi sebebê ku îsraf tê meydanê. Yani di meha Remezanê de elbet merê îkramê hevû dibike. Merê tiştê xwe yê herî xweşik mere dixwaze îkramê mîvanê xwe bike. Her here ev mîvanê Xwedê bin, roja eydiyê ye. Yani ji her kesî û ji belkî her der û dorê jî însan bibi wesîle were silav kêr te bike li ser sofra te rûne. Viya jî her kes bi duruma xwe, bi cihê xwe, bi muhîta xwe, cihê xwe cihê ku lê dijî li wa derna tabî zane yani zane wê çiqas here, çiqas bimîne falan pir hindik zane. Ama sirf ji bo xelk bibîne, ji bo hinek bibîne û tu rabe tiştê ku heqeten ne di cihê de tu tu birjîne ser wê sofrahanê ya îsrafik mezin e, ne Xwedê wê ji wê razî be û ne Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam wî jî taswîp dike. Misliman jî gerek wî jî taswîp nekin. Gerek xwe nexin durumik wer. Ji dêrva ku wer bikin, yani illa lazim e xêr û heseneta bikin, îkrama bikin. Va îkrama yani di mehella wî de, li derû dorê wî gelek însanê heqeten muhtac heye û bi şiklê ku kes nebînî jî kane bibe wa îkram. mêhan bidin wan û tiştê xweş bidin wan. Yek jî ev a dudiya yanê di vê derê de anha em alema îslamê mêze dikin bi taybet em li Gazeyê mêze dikin em li Filîstînê mêze dikin em li şert û mercê wan mêze dikin Mislimanê wê derê bê çi halî de nin. Di meha Remezanê de siora xwe çawa kirin, fitara xwe çawa vekirin, yanê tev 24 saeta de ekrana de kesî gibê ez vî îşî bêxeberim tune ye me tev dî em tev şahidê vî îşî nin. Yanê ev tiştê han em em Müslüman in, Müslüman birayê hev in. Em wek wek azayê wicûdekî ne tev. Bi hedîsa pêxember em bi vî hawînin. Îro Müslümanê Gazê di serî de Gelek Mislimanê li dinya heqeten di hal û wext de di feqr û ewê de zaruretê de di gelek durumê nexweş de ne. Yani ev ya li ber çavê me bi vî hawî bi em jî rabin bê pîvan û bê hesab û bê kitab, bê mes'ûliyet, bê şuûr em rabin sirf ji bo hinek bibîne em ser sofrê xwe dagirin û ew tiştê hanê jî îsraf bibe viya ne di cî de ye, ne caiz e. Û lazim e em di van wextana de em zaf dîqat bikin. Ji dêl vag em îlla yanê em ê tişkî were bikin wek bîska dijî min got. Em xêra bikin heseneta bikin ciheke em bidinê pir in. Ciheke em nizanim em ê wesîle hene îro waqif hene nizam rê xweşik der bişûne em ê bidin wa waqfê ha li ser navê me bidin cîkî di. Ev ya jî wê bibe xêrek hîn mezin belkî qat bi qat ji xwe tişt nabîne înşallah. Sedayê mesela wexta me got ku tu dî îsraf Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dê hûn li ser çemekî bijîn destmêj bigirin îsraf nekin hinkî di vî warî de bi hesas bin. Lewra hûn çêtir zanin wexta meriv xêrekî dike yanî meriv xwarinê dide meriv xêrahanê dike malesef mesela tu wê xêrahanê bi îsrafê dikî heram. Yani ew qîmeta hanê tu xera dikî, ew xêra hanê tu xera dikî. Seydan di meha Remezanê de bi xusûs em dibînin. Mesela sofretê raxistin, tu derî ziyaret dikî hema ne ziyaret ne ew ku tey me re hel derî bixe eyda te pîroz bibe wa destê te maç bike nîv saetî rûn û merev bireve. Lazim e ku tey merev rûne, muhebetê bike, aqrebatên cem hev, belkî ê ku li mêj nekin henin, meriv dikare li wa nesîheta bike, wa hevdû nas bikin. Yan jî mesela ê ku tey belkî derdê wa di alî madî de, di alî manewî de kêmasiyê wa hebe meriv dikare bi vî şeklî tespît bike. Yanî dibe wesîla hevnasiya hemhal jî. Lewra belkî haya te çê tune ye ama yanî aqrebayê te di kêmasiyek de pirsgirêkek mezin de ye û tu dikarî çareser bikî. Ê Xweday Resûlê Xweday jî dibe ê ku ji derdê yekê re bibe derman ez jî derman Xwedayê Teala jî ji derdê wî hanê re dibe derman. Merhemetê bikin ku hûn jî layiqê merhemeta Xwedayê Teala bin. Yanî ez dixwazim vê bibêjim, ji bo ku tedî bibe wesîle ku em hev nas bikin û alîkariya hev bikin. Di alî madî de, di alî manewî de em hevdû teşwîq bikin di warê Xezeyê de. Hûn di vî warî de çi difikirin? Yanî bi rastî elhamdulillah erê di nava me de Mere dixwaze hinekî di mesûliyet zêde be, şuûr zêde be, haya mere ji mere hebe û mere zanibe heyat wê ne tev bi vî hawî be. Ciwanî heye, navsalî heye, îxtiyarî heye, ketin heye, bi dûr mirin heye. Yanê ev îmkan û şertê anuha de dest yekî de her tim mimkun e ne dest wî de be. Hem di alî sihatê de, hem di alî hifz û zekayê de, hem di alî gelek cî de bûya wî. Îro dest Müslümana de eğer di dest mümîna de dest ev meriyê hevû û silayê rehm filan ev ev îmkan hebe lazim e va îmkana heta dawiye ji va îmkana bi hev re jê îstîfade bikin. Wek we jî kerem kir yanê va îdiyê hanê, va dûrimê hanê mere bike wesîla gelek mesela. Mere bibe bike wesîla a yek jê mere hev û du nas bike. Mere li cem hev rûnin. Mere pirsa hev û du bikin. Mere xort bira xort bi xort werin. Êge me nedînin bira werin. Mere wan hev û du bidin naskirin. Bira wext li cem hev û derbas bibin. Ya jî lazim e ji cîkê em herin mal de em tev bi hev rabiherin. Wexta nimêj tê, wexta nimêjê em bi hev re bi cemaetî nimêja xwe bikin. Lazim bi di wê rojê de em hev re şayek lazim bi wê şayehanê em bi hev re deynin. Mere kane bi ji hev re tiştên zaaf noqtê zaaf filan mere dît mere lazim e bi şiklekî umûmî û ew mere îşaretî wa îşana bike. Carna mere tiştina dibîra ev. Di serî de min qala viya kir Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wexta bi mislimanan li Musalayê Ji bo nimêja îdiyê dihat cem hevû di, ji wan re waz û nasîhat dikir serî de. Yani waz û nasihat dikir, kêmasî dikir heta cana di wê derê wazîfe jî dida hineka. Digot tu vî îşî bike, tu vî karî bike, tu vî karî bike. Bi vî hawî jî dikirin. Ji ber wê yani roja îdiyê ne tenê ji bo ku dedî me re vexwe û bixwe û kêf û zewkê bistînin na. Di serî de jî ma kir, min behs kir di vir de manake manewî di vir de hebe û ev mane ev mana manewî jî gere bi min û te li piya be. Gere em bi qala vî îşî bikin. Yanî yek xafil be bijî em têxin bîra hev. Ne bi şiklê û em îstîadê bidin hev û dû nizam ortam be. Ne bûye hawî. Bi şiklekî rehet, bi hemhalî, bi kêfxweşî, bi mesela bi vî hawî em hem qala xwe bikin, qala dirûma xwe bikin, eqrebê xwe bikin, ê dûr, ê nêzîk hem em wan ji hev re bêjin, kîl ku tirê ye, heta em bi behsa yê berê sala çûn di nav me de bû, îsal ne di nav me de em bi qala wan bikin û ya jî em bi qala halê mislimana bikin. Em bi qala hala Mislimanê ê dinyê bikin, em bi qala ê Gazeyê bikin, em bi qala şehîdê wan bikin. Ne wisa? Yani em bi qala van teva bikin. Yani viya lazim bibe wesîla ku hasbî halekê, muhebbetekê, wek em bêjin hemderdiyakê bi vî hawî çêbibe ku bibe wesîla ku mere li ser vê rojê jî bifikire roj ku de em dîsa li vê rojê bigirin aman bira ew roj were. Belê. Sedam we got Xeze. Mesela Xezê maalesef zêdetirî salekî ye xwîn diherike û kes vê birîna hanê jî napêçe. We got Xeze dixwazim derxim. Malûmê we piştî yanî 19 meha Remezanê rejîma terorê agirbesta ku çêbûbû îhlal kir û êrîş û qetlîam kir heta di wexta sihorê de bû. Gelek mucahîd, gelek zarokê Xezeyê, pîrekê Xezeyê şehîd ketin, şewitîn di nava konan de. Ku di nava wan de kesê mesela bê wek berdevkê cîhada îslamî jî hebû, Ebû Hemze, însanê bi qîmet bi rastî şehîd ketin. Yanî lazim e ku ew alîkariya fitrê xwe me dida Xezeyê, me zekatê xwe dida Filistînê Xezeyê ji mucahîdan re dişand bi vî şeklî. Ew hesasiyeta hanê piştî Remezanê ji bo dewam bike, lazim e alîkariya me ji bo birayê me yê mezlûmê Xezzeyê, sebiyên mezlûmê Xezzeyê, mucahîdên Xezzeyê çawa be û di vî warê de çi tewsiye dikin? Muhîm e lewra. Ez vê dibêjim. Yanê çawa ku nimêj de dî ferz li ser me û li ser me ranabe, alîkariya Xezzeyê jî îro li ser me ferz e. Çawa ku mesela yekê ku nîsaba zekatê lê kevû û zekat li ser wî ferz e lazim e bide der û dorê xwe. Eyn wek viya alîkariya Gazeyê li ser me ferz e. Çawa roja Remezanê li ser me ferz e û yekê ku di hal û wextê wî û şertê wî bigire di cî de be û lazim wê roja hanê bigire, çawa ew ferz e li ser wî, alîkariya Gazeyê li ser me ferz e. Belkî ji bo ev tiştê ku îbadetê me gotin, ji bo van zemanek heye. Mesela ji bo meha Remezanê rojî mehek rojî heye. Ji bo nimêjê di rojê de pênc wext heye. Ji bo hinek tiştê de tişt dilazim e. Ama ji bo viya zeman jî tune ye. Yani lazim e daîma alîkariya Gazê di rojava me de be, daîma di hesbî halê me de, di mala me de, di dilê me de, di her tiştê me de be û daîma em ji bo Gazeyê em li çareseriya bigerin. Daîma ji bo em karên wan rehet bikin em tiştekî bikin, em li rêkê bigerin. Wê çawa bibe? Her kes wê li gorî îmkanê xwe bike. Yanî yek ku îmkanê wî tune be em tiştekî ji wan naxwazin, em tiştekî ji wan re nabêjin. Ew mazûr e. Ama êg îmkanî wê hebe, îja ev îmkan çi ne? Îmkan carna bi xurma xurmak jî dibe îmkan. Carna pênc kağıt jî dibe îmkan. Carna em bêjin öneriyak jî dibe îmkan. Carna ziyaret jî dibe îmkan. Carna tu jekî re bi qala gazê dikû û tu haya wî ji gazê dike, ev jî dibe alîkarî. Ji ber vê yanê sinor ji alîkariyê re tune ye. Ama ev alîkariya hanê jî lazim e mere bi şiûr û bi zane bike. Yanê bi serê xwe çar çûr û însanê ku dedî em bêjin yanê tu didî cîkî tu nizane wê her ku ne bi vî hawî. Yanê elhemdulillah îro di nava vê civaka hanê de em êze dikin gelek waqif û dernegê ji bo vê îşî dişuxulin bi sala dişuxulin û tescîl kirinin ji teref civakê de jî hatin pêbawer kirin û heqeten jî xwe temamen dane vê îşî. Dibin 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 pira dibin pira dibin wesîle ji bo tiştek ji min bistînin bi bidin wan. Elhamdulillah ê bi emîn hene îro di nava me de û em teva jî zanin wek Umut Kerwan Waqfeyî, Yetîm Der Waqfeyî tiştên bi vî hawî henin. Ji ber vê yanî haya mere ji van hebe û mere li riyê alîkariyê daîma bigere. Ev ya erê ez bi serê xwe dikim heta îro feqet heta îro me bi serê xwe kiriye yanê em eydê bikin munasebet di nava civakê ke em rûniştene em kesî gahaya wî jê tune em vî tiştê han di bîra wî xwe mêzeke ev rê heye tu jî kanibi vî hawî bike. Çunku carna ev tişt han dibin wesîle gelek însanê û xêrê hîn mezin jî bike. Ji ber mesela ê te tiştekî biçûk dest te de ye ama wexta tu li ortamek tu li civatekê tu behs dike hinekê hîn zengîntir û îmkanên wan zêdetir hene em bêjin tu dixî bîra wan. Tu dibi wesîle îja belkî haya te jê tune yî ew li cîkî di xêrek hîn mezin dike. Ji ber vê ya yanê di meha Remezanê de di îdê de erê me alîkar zekatê xwe dan, fitrê xwe dan, sedeqa dan, xêr û hesenat kir. Xwedê Teala xêra gişa qebûl bike înşallah. Û yek bi cîkî di nar yanê bê xêr namê înşallah. Rebê alemê muxnî ye û dide her kesî. Feqet lazim e ev şiûr dewam bike. Lazim e ev şiûr bi Remezanê bi eydê sinirlî nemîne û lazim e ev hetanî Remezanê yanê hetanî ev mucadele ev cîhada hanê hebe li ser her Mislimanê Dunyê li ku derê dibe bira li wê derê be, bi şiklekî alîkariya gazê û birayê me yê gazê ferz li ser temamê Mislimanan, li ser me jî ferz e û lazim e em daîma wek nimêja a ferz ev di bîra me de be û di emelê me de be. Înşellah. Şeydayê min belkî hinek temaşewa jî nizane lê belê ez bi bîr bixim emrê we di heps û zîndanan de derbas bû di ber oxira dînê Îslamê de. Ez dixwazim vê pirsim di heps û zîndanan de eyd çawa bû? We çawa eyda xwe pîroz dikir? Belê. Belkî şexsî be ew kerem. Bi rastî Xwedê ji we razî be. Em jî tebî mexdûrê 28 Sibatê di nava wan de belkî em hîn berî wan jî em ketine hundir. Xwedê Teala ji bo xwe qebûl bike ê me û ê temamê Mislimanê ku ketinin wa derna çunkî bi hezara bi deh hezara Misliman ketin wa derna ew pêvajoyê ki heqîqeten pir bi zehmet bû. Xwedê Teala tev qeliband bereketê înşallah em di wê qenaetê de ne. Qeliband bereketê. Îro jî ê di wa derna de jî hebe em dua dikin ya Rabbî rokê di pêş de tu wan jî ji wa tengasiya derxin. Mesela Eydiya de bi rastî cihê zîndana cihekê cuda ye yani ew alemek din e. Ez dirêj nekim ez kanim bi çend mînaka Kerem kin zamanê me jî hindik maye mamoste ez heqê xelal kim. Kerem. Baş e. Bi rastî di zîndana de ortamek wexta ku mesela em sed, 150, 200 heb bûn. Ez ê bi qala îdiya wê çaxê bikim. Bi berî ki edî dihat tabî ki mesela meha Remezanê hazir çawa ji derve ev kelecan û heyecan heye di hundir de jî elhemdulillah hew bû. Ji derve meşxuliyet keye ya jî gelek meşxuliyet heye ama di hundir de meşxuliyet hîn kêmtir in, hîn hindiktir in. Zêdetir meşxuliyet li ser ilm e, li ser taat e, li ser îbadet e, li ser biratî, muhabbetê ye bi vî hawî ye. Îja wexta meha Remezanê jî dihatin bi rastî yanê ev tê bîra me yanê bi şiklê ku meha Quranê mere bi destê xwe bigire. Mere zanîbû meha Quranê ye. Erê îro ji derve jî meha Remezanê meha Quranê ye. Feqet gelek meşxuliyetê de henin. Yanê bi temamî em nifûzê vê meha han belkî nake. Ama di hundir de ew manewiyatan ji bela belkî tesîra mezlûmiyetê jî li ser vê îşê hebû. Ew manewiyata di hundir de manewiyatek farklî bû û tesîra Quranê hîn zêdetir bû û bi rastî ew Mislimanê di hundir de jî ew wextê xwe bi temamî bi Quranê derbas dikirin. Îja piştî dawiya Remezanê yanî mesela wexta îtikafê dihatin Yani ne em bêjin şevkê ra şevkerê şevkê bi temamê şeva di nobetê de bûn digot bira ev şeva Leylûlqedrê ji ber destê me nere mîja wê zeft bikin bi vî heyecanê hebû. Îja meha îdiyê jî wexta em diketin îdiyê jî sê çar ro di berê de ekîp çêdibûn di wê ortamê de grûp çêdibûn xêrxwaz hev digirtin û diketin hazirlixiya Wê eydê hanê heyecanek xweş hebû, muhabbetek xweş hebû. Ji memleketê xwe dûr bûn yani ew hesreta a gurbetê jî belkî hebû. Ama li wê derê. Yanê ew ew biratiya Îslamê wek miqnatêze tiştek xistibû wê derê ew muhebbeta hanê wek miqnatêzê hûn bi hev digirtin û gelek tişt ji bîra we dibir. Yanê ew ji bo riza Xwedê Teala ew niyetê xalis ew muhebbetê hanê bi vê ew manewiyata a rojiyê a Remezanê hûn dixistin alemik di alemik lahûtî bû ew alema hanê. Îja wexta dihatin ewilî ev dest pê dikirin. Mesela teva eyn wek ji derve yanê bi heyecan xwe hazir dikirin, cilê xwe xweş li xwe dikirin, bi vê wê hazirliğê hev dikirin, tiştê ku wê îkramî hev kira, her qoşekê ji xwe tiştê îkram digirtin, distendin. Sibê tev bi hev diçûn cihê nimêjê, nimêja xwe bi hev dikirin. Piştî nimêja xwe dikirin li cîkî xisûsen wê dönemê wek ev jî hebûn. Yanê çawa li vê derê derî derin Sûsayê, derin gelek cihê di êg di ber dawa Îslamê de ruhê xwe danin, şehîd bûnin, ziyaret dikirin. Di hundir de jî ew bi şiklê sergiya û bi şiklê tiştina serdana ew çêdibûn. Diçûn ew sergehanê ziyaret dikirin di atmosferek manewî de grûb grûb diçûn. Dûr tev diçûn li cîkî rû diniştin bi hev re taştiya xwe dikirin û piştî taştê qoş qoş li hev digeriyan hev di ziyaret dikirin. Wek di serî de me behs dikir li cem hev rû diniştin û bi behsa zemanê berê dikirin. Bi behsa zemanê sehabiya dikirin. Ji hev û dû re Gelek tiştê ku mesela ji wê eydê heya vê eydê derbas bûn ew dibûn. Yanê heps ne di bîra wan de bû. Em bêjin mahkeme ne di bîra wan de bû. Biratiya Îslamê di pêşiyê de bû. Ew muhebbet di pêşiyê de bû. Taat di pêşiyê de bû. İlm û îbadet di pêşiyê de bû. Bi rastî ez carna vê dibêjim belkî ne mubalaxa be. Çunkî kes zorî û zehmetiyê wê nexwaze. Û em ê nexwazin jî li gorî hedîsê jî em ê nexwazin. Gelek Mislimanê ku dihatin hundir diketin ortama wa îdiyana digot min di heyata xwe de digot min tu îdî xwe bi vî awî min ji derve nekirî digot. Îdî wê çaxê xweş bû mibarek be Xwedê Teala wan jî bo xwe qebûl bike înşallah. Seyda ez dixwazim bi qederê du deqa lewra wexta me jî xilas bûye. Îdê berê û ê niha û tewsiyeyê we yê dawî çi ne û em bernama xwe înşallah bikin. Bi rastî tabî yanê ji bo topluma me, ji bo însanê di nava civanê me de, civaka me de, xisûsen ê akranê me filan ê di nava dawê de bê ji derve di zemanê ji derve wa îdek bi serê xwe û bi rehetî belkî pir derbas nekiribin. Ama di nava civakê tiştê ku hatî qebûlkirin îdek heye. Zaroktiya me re tê bîra me. Mesela em li gund bûn, gundê me di binya Qereçdaxê wan de ye. Yani di destê me de wek zarokê îro îro tune ye û zêde nexuya ye. Ama îlla di destê me de tiştê em çend zarok em li hev kom dibûn û em li temamê mala digeriyan mesela ew hebû. Em zarok li şekir digeriyan. Hinkê ê ji me mestir rû diniştin bi şixur dilîstin lîstikê wan hebûn. Xar hebû nizam çi hebû şixur wan dilîstin. Ê diçûn mesin ziyaret mezin ziyaret dikirin bi mezinar digeriyan. Belkî ê pir em bêjin siûda wan heba hinek mezê wan radibûn du kat û nîv, pênc quruş wesayît tişt didan dest wan ya jî pere bû. Yani ew ew durum hebûn, ew tam hebûn. Ama mêzeke salê me vay nêzî şêstî bû em hatin va derna ama eydê zarotiyê me ji bîr nekiriye. Yani ew tama di wan de me ji bîr nekiriye. Belkî ew muhebbeta dûr de, ew Silayî rehma di wê derê de, mezin û çûk hev û dizanin ewa di wê derê de me ji bîr nekirî û ev tesîra han li ser zarokta tê tê sekinandin yanê ji bîr nayê kirin. Îro jî wisa ye. Îro belkî li gelek cihî rabûye em zanin. Li gelek cihê heqeten ev Edetê me yê berê ê di îdê de, di daîra sunnete de zeîf bûye. Ama hîn li cîna de jî elhamdulillah dewam dikin. Ev lazim e, yanî tewsiye me, durumê me ev e. Eydî Xwedê Teala bi wasita Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam îkramî mislimana kiriye, îhsanî wan kiriye. Ev kêfxweşî kir ji bo wan. Rojê eydiyê helbet Wê kêfa xwe bînin, wê di kêfxweşiyê de bin, cil û bergê xwe yê xweş xilxo kin. Wek me serî de heta na ku yanê ji bo eydiyê çi lazim e wê wan bi cî bînin. Feqet ji bela ku dedî meha Remezanê jê me borand û piştî me ma. Ev meha Remezanê û eydî tevî bi hev bira di heyata me de. Bira wek bê noqtak be. Noqtak nuh be, sayfak nuh be. Em bêjin heta no heyata min bi vî hawî çû ama ji vir û pê ve yanî sala çûn di heyata min de ev tune bû. Bira îsal îdî wê dewam bike. Mesela heta no tehecud di heyata min de tune bû û elhamdulillah Remezan bû wesîle min tehecud kir. Ez ê vê tehecuda hanê dewam bikim. Bira di wir de qirarlî be. Ya jî min heta îsal min ev mervê xwe min ziyaret nekiribû. Ev pismamê xwe, ev apê xwe, ev xalê xwe, ev metka xwe min ziyaret nekiribû. Ema elhamdulillah vayê min îsal kir. Ê ku min ziyaret nekir ez çend heb ziyaretê dî jî têxim viya. Bi çavekî mumîntî, bi çavekî mislimantî û mesûliyetî û di dayîra silayê rehmetê eqrebê me ye. Me newî têxise. Yanê ez dixwazim bi kurtasî vê bêjim, tiştê ku heta di heyata me de tune bû, hebûn kêm bûn, zaîf bûn, ama ji vê saetê pê ve viya em li heyata xwe zêde bikin û ya di jî ji bo heya meha remezana ku di Em ê bigênê yan negêyê, ev ya jî ji bo me meçhûl e. Ha wê çaxê bi şiklê ku em ê firsatik bi vî hawî nemînin, ev tiştê ku me kirî li va qezencê han, ger em xwedî derkevin, Xwedê muhafaza ji guneha, ji ji mekrûha, ji tiştê wan, lazim e em xwe biparizin, xwe, aîla xwe, zarokê xwe ger em biparizin. Dîsa Xwedê ji we razî be. Îda temamê Mislimana wê temaşa me dibe. Ji nuh ve ez pîroz dikim, mubarek be. Xwedê ji we jî razî be. Xwedê ji we razî bûn heta vê dirê hatin mamoste ezîz. Belê temaşevanên hêja Muhammed Şakir Xoce Serokê Giştî yê Îdavê Îdevê mêvanê me bû. Roja ewlî ya Îdê înşallah wê sibê jî di heman saetê de bi mêvanên cuda em ê bernama sohbetên Îdê heta nîsê rojên Îdê dewam bikin. Xwedayê Teala Remezanê me têke Remezan, Îdê me jî têke Îd, bibe wesîla weka me got azadiya ummeta Îslamê mezlûmê Xezzeyê. Înşallah sibê di heman saetê de bi mêvanekî cuda em ê dîsa bibin mêvanê mala we. Emanetê Xwedê bin.